وهذا أنس بن مالك قارب 90 وبقي ذا همة عالية في الطاعة. Enesê kurê Malik xizmetkarê pêxember bû 90 sal emrê wî çêbû. 90 sal ama Enesê kurê Malik ji xizmetê û ji weazê û ji irşadê heqîqeten ustadê min, şêxê min Xwedê rehma xwe lê bike. Şêx Îzzeddîn kurê Şêx Ehmed Xwedê meqamî alî bike ew jî eyn li ser vê Programa wan dimeşiya. Emrê wî 70 kusûr sal bû, li mala xwe rûnedinişt, ne havîn û ne zivistan, ha li Ewropa û ha li Tirkî û ha li serxet û ha li binxet xizmeta dînê Îslamê dikir. Heta alima cêr digot ixtiyarî, tu nexweş î, digo ku ez zanibim yek Wê tobe ke, ez ê temamê malê xwe serf bikim û herim bikim û însanî got tobe bikî. Demekî Şêx Îzzeddîn Qudise Sirru xizmet ev heyata van xwendibû ji xwe re dikirine örnek. Ti carî ew li mala xwe rûnedinişt. Dewamî irşad û dewamî talîma însana de bû. أنس بن مالك قارب 90 وبقي ذا همة عالية في الطاعة. وهذا القاضي أبو شجاع الشافعي المذهبي رحمه الله عاش 140 عاما. يجو مذهب الشافعي ذا كتابة Kitêbekî me çêkiriye îlk ê ku dest feqetiyê dike wê kitêba hat xwînê. Dibêje Ebû Şuca Ebû Şuca ji ummeta pêxember gayet çêkiriye. Di mezhebê Şafiî de kitêbekî zaf xweşik e. Ê ku gayetê bixwînê û pê emel bikî alim e. Dibêje mîete we erbeîne amen 140 salî emir kir. 140 salî emir kir û dewamî kitêb çêdikirin. Yazî yaz dikir. Neşra dînê Îslamê dikir. Nego wela ez ixtiyar bûm ez nema karim Xwedê Teala ew nîmet bi wan re kiribû. Îca ixtiyarê me heta ji wan bê gerek ehlê taetê bin, ehlê îbadetê bin, ehlê selîhiyetê bin, ehlê qenciyê bin. Nûr ji wan bibarê. Nûr, her terefê wan nûr bê. Gênc bê wela ev ixtiyarê me bi aqil e, dîndar e, salih e, paqij e, em ê herin kêleka wî belkî em cê tiştna bielimin. Ixtiyarî manayî hûn zanin çi ye? Ê neqawî, ê ku mirov dineqînê di erebî de fexter, bineqîne ji xwe re. Dibêje أبو شجاع الشافعي مذهب رحمه الله عاش 140 عاما على قول بعض العلماء وبقيت جوارح سليمة فقيل له بما حفظت عليك فقال حفظناها في الصغر حفظ الله لنا في الكبر. 140 sal emrê wî kiribû dibêjê sual kirin ji Ebû Şuca el Eqra xwediyê kitêba Gayetê dibê awira çavê wî kêm nebû, pişta wî netewiya, porê wî spî nebû, eyn weka ku xortekî 25 salî. Jê sual kirin ku ya şêx Xwedê Teala ev nîmeta bi çi da te? Got wela wextê ku ez biçûk bûm, ez xort bûm, min ew muhafaze kirin ji guneha, Xwedê Teala piştî ku ixtiyar bûm ew ji min re muhafaze kirin. Îro em temama wira çavê me zû kêm dibe, guhê me zû giran dibe, destê me diricifê, qelbê me hero doktor e sebeb ku em wan riya Xwedê Teala de emel nakin. Ebû Şuca Eqra di mezhebê Şafiî de yê sual dikin dibê ya Xwedê Teala feqîle lehu bîma hufizte aleyke feqal dibê hafiznaha fi suri fehafizaha Allahu lena fil kubrî wextê ku ez xort bûm min bi devê xwe guneh nekir, bi çavê xwe guneh nekir, guhê xwe min guneh nekir, bi lingê xwe min nekir. Piştî ku emrê min bû 140 salî Xwedê Teala ji min re muhafaza kir. Awira çavê min ciye, guhê min ciye, serê min nexweşî nedît. Rebbekî me wilo heye ciwamêr e. Wextê gotibê merheba deriyê xwe ji te re vedikî. Samîmî Xaliqkî me wilo heye. La îlahe îllallah. Îca gelî cemaetê gerek em tev îmana xwe heta ji me bê muhafaza bikin. Îman mero ezîz dike. Îman merov şeref dike. Îman merov paqij dike. Îman qebrê sehl dike. Îman heyatê sehl dike. Îman sekeratê sehl dike. Îman sîratê sehl dike. Îman Xwedê Teala razî dike. Îman deriyê cennetê vedike. Elhamdulillah îman heye ama emelê salih jî mero bike weke Nûh aleyhisselatu wesselam ku 1780 sal xizmeta dînê Îslamê kir. Adem aleyhisselatu wesselam hezar salî xizmeta dînê Îslamê kir. Îskenderê Zulqerneyn hezar salî xizmeta dînê Îslamê kir. Selmanê Farisî radiyallahu 300 salî xizmeta dînê Îslamê kir. Malikê kurê Enes 90 salî, Ebû Şuca el-Eqra 140 sal xizmeta ev dîn kirin, ne ku em bettilîn. Ne ku em bettilîn em ixtiyar bûn, em nema kar in. Îca îman mero dikê zilam, mero dikê welî, mero dikînê Xwedê Teala, îman weke çirayê ye. Berê fanose hebûn, fanose şûşayê ku te digirt, Te derdixist derve çû dihat venemird. Çi go şûşe wê muhafaza dikir. Ama kêla go fanose te şûşa wê hêlanî bak dihat fanose divemirand. Îmana xwe jî merov muhafaza bike weke fanosê. Wehakeza îxwetul îman. Gelî birayê men ê musulman liyekûne qelbuke qelbe şab el-muqbilîne île taatî. Ey îxtiyarê me em ê ji we hez bikin. Qîmetê we bigirin, win jî qîmetê Xwedê Teala bigirin. Win jî ji Xwedê Teala hez bikin. Win jî xizmeta vî dînî bikin. Win jî emelê salih bikin. Çi ku qebir nêzîk bûye, bilêt hatiye birrîn, kengî Ezraîl bê em nizanin, ama Xwedê Teala Hesenê Besrî radiyallahu teala an Kurê Resûlê Ekrem e, ji şîr, diya me Ummû Seleme şîr dayê, Xwedê rehma xwe lê bike, tabiîna ye. Li ser tirbê mirîk veşartin, piştî ku definandin Hesenê Besrî li cemaetê vegeriya, got wextê ku niha ev mirî sax biba û bihata dinyayê wê çi bikira? Got wela wê tobe bikira, çi got tiştê ku dît çi me nedît. Wê emelê salih bikira, wê poşman biba, ê got ji destê wî çû em em heyatê ne. Werin em ê tobe bikin û qenciyê bikin. Ew çû em ê firset destê me de ye. Îca gelî cemaetê em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Bi heqê Qur'ana Ezîm û Tewrat û Încîl û Zebûr û Furqan, Xwedê Teala me we temama bike ji ehlê îmana kamil, emelê salih. Xwedê Teala hifza dînê me, îmana me, şerefa me, namûsa me, zarwê me hifz û muhafaza bikî. Bi îman em hene huzûra Xwedê Teala. Em hene qebrê, em ji qebrê rabin. Wella Xwedê Teala rehîm e, wella Xwedê Teala kerîm e, wella Xwedê Teala ji me hez dikî. Yê terkî mero herê derî û bi zanebûn. Mero emelê salih bikî û mero ji Xwedê Teala hez bikî. Û tu carî jî mero nebê ez extiyar bûme, wella ez nema karim bikim. Mêjê xwe rî şevê bikin, qezayê xwe bikin, rojî çûbê qeza bikin, destê we bela vekirî bê, feqîr û fuqara werine rehmê. Her roja înê welew deh wereqe sedeqê bidin. Lewra xêra roja înê bi sedhezara ye, bi milyona ye. Roja înê li cem Xwedê Teala Ezze we Cel ji temamê roja efdeltir e, ji her du eyda meztir e. Eyda feqîr û fuqara ye, heca feqîr û fuqara ye. Xwedê Teala nîmet bi me re kir, ev nîmeteha gerek me ro zail nekî. Ez rica dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel bi heqê Resûlê Ekrem eleyhisselatu wesselam ku çavê me di riya xwe de ixtiyar bike, zimanê me di riya xwe de ixtiyar bike, guhê me, destê me û dînê me, îmana me, şerefa me muhafaze bike. Ya Rabbî ê ku tu muhafaze bike kes nikarê pê. Ya Rabbî me xwe û malê xwe û canê xwe û îmana xwe û şerefa xwe me tev sparte te, em emanetê te ne ya Rabb tu me hifz û muhafaze bike. Wa axiru da'wana enil hamdulillâhi rabbil alemîn. Lillahil fatiha.